Di berdewamiya kampanya Hêzên Sûriya Demokratîk bo kontrolkirina hemû gundewarê Başûrê bajarê Hesekê, şeva borî van hêzan dikarîbûn bajarokê Şeddadê yê stratejîk û gundewarên wê kontrol bikin dibin navê Hêrsa Xaburê. Hêzên Sûriya Demokratîk yên ku yekîneyên parastina gel hêza wê ya sereke ye, dikarîbûn di zûtirîn dem de vî bajarî bistînin. Bi sedema vekşandina çekdarên Daişê ji deverê ber bi parêzgeha Dêra Zorê û Reqayê ve. بالنسبة لأن الريف الكامل تم تحريره دەڤەیە گوندەوارên bajarokê hatin kontrolkirin دریا kontrolkirina rêya Reqa Muslêra rêya hatina çekan ji bo çekdarên Daeş hat birîn. Bajaroka Şeddadê zeviyê Cêbsiyê Gazê devera 47 digel hejmarek mezin ji gunda hatin kontrolkirin. إضافة إلى 47 العديد من القرى. Di çarçoveya vê kampanyê de hejmarek ji deverên stratejîk hatine kontrolkirin weke Cibisa û gundê 47 yê navdar bi derxistina Gazê. û weke her kampanyên borî balefirên hêzên koalisyona navnetewî bi roleke girîng rabûn di vê kampanyê de bo piştgiriya Hêzên Sûriya Demokratîk. طبعا نحن مثل باقي الحملات طيران تحالف له دور وەک هەموو ئۆپراسیۆنên پێشتر بالەفڕێن هاوپەیمانە ڕۆلەکە سەرەکە دەیستن و ئالیکاری ئامادەکردن دڕیا بردومانکردنا ئۆتۆمبیلên بۆمبەکری و چەکدارên داعشێدا و ئاv بەردومان jî bi hemahengî digel hêzên me de hat encamdan. Kontrolkirina bajarokê Şeddadê hat piştî dorpêçkirina hêzên Kurdî jê re ji du aliyan ve. û di encama vê kampanyê de 2400 kilometr çargoşe hate kontrolkirin. Ûriya sereke ya hawar hatina rêxistina Daişê di navbera parêzgeha Musilê û Reqayê kete bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de. Divî şerê me jî bi rastî me sere me gelek cepxane girt, me 6 cenaze girtin, me hinek esîr girtin. Yani ew esîrê wan jî giştî Tirk bûn meselen. Zaten çete jî hemû diraviyan. Çete nemat berxwedin. Çete giştî diraviyan. Guzanî çete jî yani pir cihat şewitînin jî yani ji ber ku dizanin wê derkevin yan jî wê binkevin ji ber vê yekê gelek tiştê millet jî tiştê gona aydî wan jî ew dikin ji ber nû got nas dikin û ev cehnema cihêwane ji te dikev destê şervanê pêjê. Li gorî hate zanîn di demên xwe yê dawiyê de çekdarên Daişê bi alavên teqemeniyê otomobîlên bombekirî êrîş dikirin. û di encamê de hejmareke mezin ji wan hatine kuştin û hin esîr bûn. û tê zanîn got bi kontrolkirina bajarokê Şeddadê û gundewarên wê kampanya yekemîn ya Hêzên Sûriya Demokratîk bo kontrolkirina gundewarê Başûrê Hesekê bi tevahî bi dawî dibe. Nubar İsmail NRT Bajarokê Şeddadê.